Beşa Zazakiya zanîngeha Dêrsimê ji sala 2011 ve hatiye vekirin wî sal yekem derçûyên xwe dide. Ji bo xwendekarên hemû polan hevdû nas bikin û di nava ziman û çandeya xwe de bipêjin, mamostayên beşê şeveke şahiyê li dar xist. Sınıfa jûnere heta çorine em ser mesela sınıfa çorine mezun beni ta televi niyameti het nasewedem hem laukunu xwe me zonu xwedem hem kültürü xwedem wazemekina televima jivin nas kerim bireti het jivin de qesey kerim yani zonu xwede zazaki dem na mesele zazaki yani zonu xwe biyare hurin zonu xwe qesey kerim na kültür vin nivo Mamosta dixwazin ku beriya ku werçerxa yekema xwanzinê biqede wekî dabûnerîtekî her sal şahiyeke bi vî rengî dildar bixin. Ma Almanya'ya yeme uda adeti dorundek esto üniversitede televey penya semesterde yeni piyeser niya vüsseve vrazeni eve müzik eve nu xezelini benissa makne adet ita runime bölümü zonu edebiyatı zazaki de üniversite mamikiye de ne adet magirunime tabi rund beno mari tek tenya bervisni mari vaiski lozumu. Xwendekar digel hevnasînê astengên li pêşa Beşa Zazakî jî gotûbêj dikin. Bölüma zon maser keskeni sorunu maçiko em ser mezun danımı ev sebep rakı evro amele teve. Perwerdeya zimanê zikmakî daxwaza her esereke ya bakuriyane. Divê şahiyê de jî xwendekar heman daxwazê derdibirin. Sar vaziyonu ki domananı koru nazon bumusno gereke milli eğitimin malumu berzoro tayini domanı vezo ki ilk mektebide nazon seri eğitim bidere televu. Xwendekarên Polaçar jî niha ve ketine ta û tatîra bekariyê. Ji ber ku derçûyên Kurdî pir kêm tên tayin kirin. Vada bölüm kaydiya em dibin ki iş tune yani em çibike ve sorun ki mezune gerek bir çözüm ki birbirine ve ne be devama bölümü nay. Digel hemû qisawet û fikarên dahatûyê xwendekar ji şahiyê dilxwaşin. Nasevê mara rind bime kelam lawkime mara zaf rind beno. Bêguman tenê gotûbêjên ciddî dahengê de nehat kirin. Her wiha mamosta û xwendekaran li ber stranên kirmanckî û kurmancî bi hev re govend jî gerandin. Beş erkanên jê rûca